Ez Emerê Evdikê me, têm naskirin bi navê Bavê Tîmûr. Ez ji gundê Rojavayî û Başûrê Kobanê 30 kîlometre ji dayik bûme, lê jiyana min Serêkanî bû. Û niha mijara me ser Serêkanî ye. Hat xwestin gundewarê Serêkanî û Serêkanî. Destpêkê em ê ji Serêkanî de dest pê bikin. Serêkanî bajarek kevnar e ku mere dest pê bike divê mere qala dîroka wê bike. Ev ne mijara me yî. Mijara me Serêkanî avabûna wê yî dema talî ji ber Serêkanî di 1400 de Teymûrling ew wêran kir ma wêran heta 1600 î. Ev kesê ku Serêkanî pêk hatiye Serêkanî û Serêkaniya nih em ê ji vê de dest pê bikin. Ev mijara dîrokî ye û mijara vekolîner û dîrokvana ye û rewşek din e ya. Serêkanî ku kesê ku niha lê daniştine Serêkanî ji gelek netewan in û her yek bi hawakê hatiye. Em ê qala vê meseleyê jî bikin. Jimara wan 85 heta 90 hezarî gor jimara 2004 yanî. Bi teveya navçeyê wê 180 hezar e. Serêkaniyê dikeve nî ser sînor yanî başûrî sînor e. Sînorê Tirkiyê yanî. Berê Tirkiye Sûriyê tune bû. Yek yek erd bû. Piştî ku xeta trênê çêbû serxet û binxet û pê re bû sînor jî. Serêkanî wêran mayê ji 1400 heta 1600. 1600 de Serêkanî di bin bandora Êla Mila de bû. Êla Mila jî ji gelek eşîra Mila jî gelek êl dest pê dike. Yek Kergewran in, Kumneqşan in, Alereşan in, Dotkan in, Berguhanan in, Nasiran in, evana gişî bi vê talî Federasyona Mila Edwana jî ketin nav. Û dema ku Teymûr Paşa walî Reqayê bû, ji bo ku wa êlê Erebaya nehatî navça Reqayê ji bo wan bi cî bike û zerîbê ji wan bistîne, Teymûr Paşa ritbak danî Îskan Paşa yanî bi erebî Îskan yanî wan bi cî bike. Wê demê kesê ku kuştin kirine, tişt kirine ji nav eşîrê Ereba berra wan didan jê re digotin mecmû. Îca Teymûr Paşa giş li dor xwe civandin. Ewana anîn wêran şarê û serê kanî wê demê sala 1820 bûn. Yanî cara yekemîn pêkhatiyê Ereba wek ebra mala mila ji bo konê wî rakin deynin û hêzek jî ji wan çêkir. Ew hêza jî pê ku çi yanî serhildan li hemberî paşê çêbibe ku em bê wa serhildana bixê. Ev karê wan bû. Piştî wê bi demekê Şêx Şamil şoreşa wî li hember Qeyser şikest. Dewleta Osmanî ji Qiziltepe heta Çayê Evdilezîzê çeçana xistnî. Wexta ku hatin di 1865 wan dema de bû te 13,000 xane hatin. Ew 13,000 xane nexweşiya wan ket giş mirin ku nemir bana niha yanî cezîra me nîvî çeçana bana. Piştî wê demê bi salekî Edwana û kesnî dînê jî Memalîka divê wek qetilamekê ji wan çêkirine. Paşayê Mila wê çaye Eyûb Beg bû, çû ewana anîn ji bo ku Federasyona Mila fere bike, ji bo herêma Serêkanî mentiqa kes lê rûniştî tune, gund tune, bajar tune, tiştek tune. Ji bo ku wana jî bînê ew jî anîn tevî Federasyona Mila kirin. Di 1915 de tedî fermana filla rabû, kesê fille jî ew jî hatin serê kaniyê derbas dibûn dibirin Mirgedê, wê çaxê heta trênê hebû hinek li wir niştin. Piştî Fransa hat ew jî li wir niştin. Pêkhatî serê kanî her yek bi rengek hat, ev rengê hatine û her yek dîroka hatine hinek sebebê jî ez dibêjim. Ez fere nakim ji bo ev vîdeo fere nebe, mezi dirêj nebe yanî. Kesê ji Mêrdînê jî ku di nav koçera digeriyan, koçerê mila de dihatin, em ciya dibê etarî dikirin, ew jî wexta ku navçeya Serê Kaniyê ne ava bû, wan jî hat dikanê xwe lê kirin, pêkhatî Mêrdînî wê demê hatin. Fila gelek ji wan perê wan hebûn û mêjiyê wan vekirî bû, eleqet yan Fransa zanibûn yanî milê çandinî de bêtir fere bikin û ala bi kar bînin, aleta bi kar bînin wek traktora va tiştana bi kar bînin. Eleqe bi xwedî ne xwediyê milka ê ku milk bin destê wan de wek malê paşê wek mala hilo bi wan re eqid çêkirin. Erd bi feretî bi 60 kîlometre 70 kîlometre ajotin, ciyê şixul çêbû û xwebûr jî çemekî mezin bû av pir bû, ji bo vîya wî kesê mê ehlê Kobanî ma Kobanî ji bo kar hatin. Wana jî cotariya pembo dikir. Wexta ku ma kîne kete çandinî traktor çêbûn û patoz çêbûn û va tiştana çêbûn. Xwedî milkar nema bi hecetî cotkar bû. Cotkar jî ji gundê xwe re ew jî hatin serê kanî, ew jî wek palî serê kanî dixebitîn. Di 57 de hikûmatê jî xwest hineka ji Hewranê bînê. Ew jî anîn, wana jî karê hemalê û karê wilo dikir. Ev pêkhatî serê kanî ne. Mere nikanê qala serê kanî bike û qala kanî wê û çemê wê û xweşiya wê neke. Di serê kanî de ji kevin de qala 300 kanî û 400 kanî û 200 kanî dikin her yek yanî wek Yaqût li hemû qal dike, ê din qal dike gelek qal dikin. Serê kanî em gihîştinê kanî tê ya pir bûn, di hundirê bajêr de kanî hebûn heta 10 kîlometr dervayî bajêr giş kanî bûn, tevî xêbûr dibûn û hinek çemek jî ji serxetê dihat, di bin Tilhelef re dihat Tilcikî tevî xêbûr dibû, dixabûr dibû yek û diçû heta Hesekê. Ev çemana navê wan hebûn. Navê wan meselen vê em navê kevin em nikan qal bikin. Navê ni jê digotin Eyn Banos, Eyn Ihsan, Eyn Salûbe, Eyn Arxûm, Eyn Zerqa û bi zimanê erebî ev nav lê dikin. Ji ber ebra mila ereb bûn heta mala paşê jî bi erebî dişekirin û xwedî navçeyê jî ev bûn. Bi nav bi erebî hatibûn. Îca navnî kevn jî hene. Yanî navê serê kanî gelek nav hene. Yanî her Împeratoriya dewletek serê kanî re derbas bûyî navek serê kanî kê navê Cozanê, navê Qetbuzzuhûrê, navê wê Ras Eynûr, navê wê Waşûkanî yê gelek navê wê hene. Her qewmekî bi zimanê xwe navek lê kirî. Dîroka serê kanî ji 1400 heta na rastî gelek êrişa jî hatî û rastî Gelek yanî xerabûnê jî hatî. Ji kevin de xelkê serê kanî digot serê kanî heft cara xerab bûyî. Îca me wilo dijmart mesela du hezê erdê hene, erdhej hene, belkê xerab bûn, belkê êrişa Aşûriya li ser Mîtaniya ew jî dibe, êrişa misilmana û sê êrişa Teymûrleng bû pênc, meselen di du mane hîn em nizanin wana çi ne, lê serê kanî mere lê digerê mere zanê gelek cara xerab bûyî. Berî êrişa Teymûrleng bajarê lê niha jêr dibîn xeraba li bakurî bajêr e, tu kenîsa jî dibînî tu camiya jî dibînî. Lê di mudewinata de di nivîsa di kitaba de tu nêvê elemayê ku Kurd in lê ji ber divê Mihemed Goranî li Elama Mihemed li Goranî, Goranî Kurd in û navê Curês tê, navê gelek xuyayê pêkhatî wê çaxê berî ku Teymûrlin xerab bike pêkhatî wê Kurd û Siryan bûn. Ne Kurd tenê bûn ne Siryan tenê bûn û du ol tê hebûn, Misilman û File tê hebûn. A dîn mere hinekî dîroka wek berî wê demê ya Ebasiya jî serê kanî şer pir tê çêbûne. Pir cara ketiye destê Dostikiya, ketiye destê Eqîliya, ketiye destê Hemdaniya û carna doyê dema Ebasiya di bin destê Îslamiyê de berî ku êrişa Romana û piştî êrişa Romana pir şer ser serê kanî çêbûyî. Serê kanî xelkê wê çandiniyê dikir yanî. Çandiniya wê ceyî genim e, pembo pir bû, ji ber çemê Xêbûr tê hebû. Riz diçandin zemanekî hemû tişt diçandin, tiştê tê çandin gişî tê çandin. Lê berî çandinî cihê keriyê nêr bû, cihê koçera bû, cihê pez bû Serêkanî. Gundewarê Serêkanî gî nûjen in. Ji ber Serêkanî bi xwe nûjen e. Serêkanî kevn û dîroka wê hê gelek serêkanî hene û giş xera bûne bi serêkaniya ji 1400 heta niha em em qala wê dikin yanî. Ew ya gundê wê nûjen in ku em qala gundê wê bikin gundê wê ji gişî teqrîben ji sed salî û vir de ava bûne berî sed salî tune bûne ev gund. Li serê kanî qişlak hebû, li serê kanî gelek qehwe hebûn, li serê kanî firnê wê hebûn wek kîjan bajarî bê. Serê kanî ku nirabû û hema nêzîkî Bêrûtê medeniyetek kete serê kanî. Ji ber cihê kar bû, ji ber çûn û hatin pir bû, wek havîngehekê jî dihat. Lê mixabin serê kanî ava wê jî çikiya û xelkê wê jî ne wek berê ma. Tiştê balkêş ê serê kanî ê xwedî serê kanî bû ê bû şikestin. Lê ew kesê kar kir ew bû xwedî mehenî, xwedî şehade, xwedî ê ku em jê re bi zimanê serê kanî jê dibê cenan û ê karkerê ku li cem cenana dişixulîn zarê wan giş bûn muhendis û muhamî û sinetkar û xwedî mehen û xwedî tişt. Yanî tu karîbî iqtisada serê kanî û tiştê serê kanî kete dest wana û çavê xelkê bar nebû, serê kanî niha dagirkirî û xelkê serê kanî jî koçber in.